Di çarçoveya têkoşîna li dij madeyên hişbir de îro hêzên ewlekariya hundirîn li bajarê Kobanê belavokên hişyariyê belav kirin. Di belavokan de xeteriya madeyên hişbir zelal dikin yanî ji xelkê re şîrove dikin, dibêjin ku çiqas xeterî hene him jî hişyariyê ji bo nexweşiyên ku ji ber wan derdikevin li nava welatiyan belav dikin. Rojhilatê Sûriyê dest bi pêngava hişyarkirin ji bo madeyên hişbir îro jî li bajarê Kobanê hêza ewlekarîn ya jin her wiha yên xort di nava kolanên Kobanê de di nav hacizan de jî bi zimanê Kurdî û Erebî broşor ji bo xweparastin ji madeyên hişbir bê kirin.